Wekû kotir aştî xwazin ewî. Ji Radyo Dengê Gel carekî din em baş gudarên hêja belê em bi weşana taybet ya bi boneya heştê Adarê bi we re ne. Em ê berê xwe bidin Kurdistanê û dervê welat çalakiyên ku heyî helbet bi we re parve bikin. Lê niha heştê Adarê û çavê her kesî li Amedê li paytexta Kurdistanê ye. Jinên ku qada îstasyonê Amedê tecî kirin bi dirûşma Jin Jiyan Azadî biryardariya xwe ya têkoşînê nîşan dan û daxwazên xwe dixirin. Li qada îstasyonê ya navçeya bajarê nû ya Amedê bi pêşengê Tevgera Jinên Azad Têja û Platforma Jinan a Dîcle Amedê, DAKAP, bi dirûşma Bi Jin Jiyana Azadî ber bi heştê Adarê ve mitîng tê lidarxistin. Mitîng bi gerandina govendê dest pê kir. Polîsên dewleta Tirk hewl dan jinan asteng bikin û lê jinan jî bi dirûşma bi dirûşma Jin Jiyana Azadî û tilîliyan êrîşên dewleta Tirk protesto kirin. Jinên ku bi cil û bergên xwe yên Kurdî diherikên qada mitîngê bi pankartên Ji Amedê heta Enqerê em Gulten Kişanak silav dikin, Em bi têkoşîna jinên Belûç, Afgan, Îranî û Pakistanî re ne. Bi Jin Jiyan Azadî em ji şer re dibêjin na û em ê xirabiya we ya birêxistinkirî bi têkoşîna xwe ya birêxistinkirî têk bibin qada mitîngê xemilandin. Helbet em ê carekî din berê xwe bidin Amedê peyamê jinan bi we re parve bikin. Lê em niha berê xwe bidin bajarê Silêmaniyê başûrê Kurdistanê Sîrwe Tahir, rojnamevan bi me re ye. Sîrwe dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, zor spas. Spas xweş. Helbet em ji niha ve heştê Adarê li te û hemû jinan di bi rêya te pîroz dikin. Li Başûrê Kurdistanê jî çalakî heye. Em dixwazî ji me re hinekê ragihîne bi taybetî heştê Adarê li Başûrê Kurdistanê çawa tê pêşwazîkirin. زۆر سپاس ئازیز. لە ئێستاوە هەشتی ئاداری ئێوە و هەشتی ئاداری تەواوی ژنانی جیهان و تەواوی ئەو ژنانەی کە لە دەنگی گەلەوە گوێیان لە ئێمەیە پیرۆز بێت. بەڵێ ئێمە لە سلێمانی لە ئێستاشەوە من کە بە پەیوەندی تەلەفۆنی لەگەڵتانم لە ناو ڕێپێوانێکی گەورەم لە ئێستایا کە ژنانێکی زۆر کۆبوونەتەوە ژنان لە ڕێکخراوە جیاوازەکان هەڵبەت بە دەستپێشخەری ڕێکخراوی ژنانی ئازادی کوردستان وەک ئەوەی کە ئەزانین لە یەکی ئادارەوە چالاکیەکان دەستی پێکرد لە شاری کەرکوک لەو شوێنەی کە ژنە سیاسەتمەداری کورد فریاڵ سلێمان تێدا تیرۆر کرا لەوێوە چالاکیەکان و ئەو ڕیزە چالاکیانەی کە قەرار بوو لە یەکی ئادارەوە تا ئێستاش بەردەوام بێ لەوێوە دەستی پێکرد لەوێشەوە ژنانێکی زۆر بەشدار ببوون ئەو ژنانەی کە بەڵێنی خۆیان دووبارە کردەوە کە بتوانن لەسەر ڕێی ئەو ژنانەی کە گیانی خۆیان کردۆتە قوربانی، ئەو ژنانەی کە تیرۆر کراون لە ڕێی ئازادی ژن، لە ڕێی ئازادی ژیان، هەر لە ژێر سایەی فەلسەفەی ژن ژیان ئازادی لەوێ بەڵێنیان دا و کە بتوانن ئەمساڵ ببێتە ساڵێکی جیاواز هەم بۆ تێکۆشان هەم بۆ هەوڵدانی ئەوەی کە ژنان بەڕاستی چیان ئەوێ و لە ئێستادا بە دوای چیدا دەگەڕێن و ئامانجیان چییە بۆ ئەوەی کە بتوانن لە ژێر فەلسەفەی ژن ژیان ئازادی تێکۆشانی خۆیان بەهێزتر بکەن. هاوکات چالاکیەکان لە هەموو ڕۆژێکا بەردەوامی هەبوو لە یەکی ئادارەوە هەتا ئەمڕۆ. ئەتوانم بڵێم لە ئەمڕۆشدا زۆرترین چالاکی بەڕێوەچوو، چونکە ئەزانین کە ئەمڕۆ هەشتی ئادارە. هەر لە شاری سلێمانی سێ پێشەنگا بۆ ژنان بەڕێوەچوو، پێشەنگای شێوەکاری لە ژێر سایەی سێ ڕێکخراوی جیاوازە. لە ئێستایشا وەک زانین کە ڕێپێوان دەستی پێکردووە لە بەردەم پارکی نالیەوە بۆ باخی گشتی ڕێپێوانەکە بەڕێوەچێت و ئیتر ژنان بەشداریەکەن و لە ژێر دروشمی بە ژن ژیان ئازادی بەرەو شۆڕشی ژنان هەنگاو دەنێین. بەلێ زۆر سپاس dikim Sîrwa helbet karê we gelek zêde ye peyamê jinan hûnê ji qadê ji me re ragihînin dibêjim dem baş quwet bi ji we re. Dem baş zor spas. Çalakiyek jî wê li Bazîtê pêk bê lê heta ku telefona me amade dibe em bi peyamê jinan li Amedê berdewam bikin. Wekî me got, jinên ku qada îstasyonê Amedê tejî kirine, bi dirûşma Jin Jiyan Azadî biryardariya xwe yê têkoşînê nîşan dan û daxwazên xwe diqêrin. Xizmên girtiyan dayikên aştiyê jî bi daxwaza azadiyê fîzîkî Rêber Apo û çareseriya doza gelê Kurd bi rêyên demokratîk dest bi nobeta edaletê kirin jî li Parka Hazelê hatin cem hev ber bi qada mitîngê ve meşiyan. Hevserokê dem Partiyê navçeyê namzetên hevşaredarî jî tevlî meşa dayikan bûn, pankartê Jin Jiyan Azadî bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em xwe birêxistin dikin hatin hilgirtin. Di meşê de jin jinan stran gotin, bi dirûşma Jin Jiyan Azadî ketin qada mîtîngê. Komeleya Jinan a Rûsa, dem Partî, Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, TJA jî bi kortêjên cuda ketin qada mîtîngê. Di meşê de pankarta Şoreşa me şoreşa jinê ye hate vekirin. Jinên ku li qada mîtîngê hatin cem hev, dirûşma Jin Jiyan Azadî berz kirin. Li ber stranên kurdî govend gerandin. Em di cejna heştê Adarê de dibêjin, Dem hatî ku şoreşa gelan e. Dem hatî ku pêşengiya ev şoreşê di şoreşa jinê de ye. Em heştê Adarê bi vê heyecanê, bi vê îdayê. Belê em perê xwe bidin Reqa. Belê li Reqa helbet pîrozkirina heştê Adarê wateyekî wê cuda heye. Hevala min e rojnamevan Ciwana Ciwa li wir e. Ciwana dem baş tu bi xêr hatî weşana me heştê Adarê li te û di şexsê te de li hemû jinên li Reqayê pîroz be. Belê coş û kelecana li wir çawa ne? Em li te guhdar bikin. Heştê Adarê li te jî pîroz dikim. Hemû guhdarvanan pîroz dikim. Taybetî jî ez îro li bajarê Reqayê me. Helbet coş û heyecana li bajarê Reqayê ji bajarên din cudatir e. Gelek taybetmendiyên vî bajarî hene. Belê. Belê pirsgirêkê înternetê li Reqayê heye. Belê kerem tiya. Belê belê. Cana tê û diçe ji ber ku pirsgirêk hene li Bakur Rojhilatê Sûrî di warê înternetê de ew tê fêmkirin. Kerem ke. Belê min got heştê Adarê li we pîroz be. Spas dikin. Taybetî jî ez li bajarê Reqayê me. Bajarê Reqayê ku gelek taybetmendiyên wê yên cuda hene ji bajarên dîtir. Coş û heyecana lê çima cudatir e ji ber ku rastî jî ez jî ez Reqayê di destê DAIŞ'ê de bû ew qasî zulm û zordarî li ser jinê li vê derê de hate kirin. Gelek jin li vê derê dest dirê. Belê. Belê înterneta li Raqayê tê û diçe hinekî pirsgirêk henin. Eger ku hevalên me bikarin normal telefon lê bigerin belkî wê demê baştir be em yekser berê xwe bidin Îdirê. Li Îdirê jî bi pêşengiya Têja heştê Adarê roja jinan. A cîhanê, roja serhildanê, roja berxwedanê bi girseyî tê pêşwazîkirin. Niha Rojda Aydin, rojnamevan bi me re. Rojda dem baş, tu bi xêr hatî weşana me. Heştê Adarê li te û li hemû jinên Îdîrê pîroz be. Merheba dem baş, ez jî heştê Adarê li we hemûya pîroz dikim. Gelek spas. Belê coş û kelecanekî cuda heye li Îdîrê. Gelek netew bi hev re dijîn helbet. Yek ji bajarên cuda li Bakurê Kurdistanê û li Kurdistanê bi giştî Îdir e. Em li te guhdar bikin, peyamên jinan çi bûn îro, çalakî kengî dest pê kir, heta kengî berdewam bike? Belê. Yanî niha pîrozbahiyên heştê Adarê ji serê Adarê ve yanî yekê Adarê vir ve pîrozbahî tê hatine destpêkirin. Yanî her roj pîrozbahî bi coşekî mezin ji bi cilên gelerî têne pîrozkirin. Yanî jin di van şahiyan de Peyama jiyaneke azad didin. Yanî ji ber ku îro li Tirkiyeyê dema ku em dinêrin her roj herê kêm şeş jin têne qetilkirin. Li dijî vê yekê jin dîsa di vê heştê Adarê de jî li kolanan bûn. Dîsa peyama xwe derxistine pêş. Îro jî li Îdirê jinan bi pêşengiya TJA û Meclîsa Jinan a dem Partiyê ve pîrozbahî hate kirin. Beriya şahiyê. Beriya şahiyê li meş hate darxistin. Di meşê de dirûşma Jin Jiyan Azadî, Bijî Berxwedana Zindanan, Bijî Berxwedana Zindanan û gelek dirûşmeyên din hatine berzkirin. Her wiha tişta ku dîsa derkete pêşî rakirina tecrîdê rakirina tecrîdê bû. Ji ber ku jinan peyama ger ku ev tecrîd giran bibe her ku ev tecrîd giran dibe êrîşên li ser jinê jî zêdetir dibe. Yani ev bi gelemperî ev ev peyam derketine pêş. Belê. Zor spas dikim Rojda karê we jî zêde ye helbet çalakî jî dewam dikin ji bo agahî ku te me re parve kir zor spas û yekser ji Îdirê em berê xwe bidin Carekê din Reqê hevala min Ciwana Cuma bi me re ye. Ciwana dem baş cihê ku tu mayî tu dixwazî dewam bike. Te got ku bajarê Reqa bajarê cuda ye. Helbet 2018 heta îro li wir ji birêxistinbûnekê taybet heye û jinên Reqayê jî fikr û felsefeyê Rêber Apo hem qebûl kirin, hem pêşengiyê jê re dikin û hem ji bo li Rojhilata Navî jî belav bibe xebatekî wan ê hêja heye. Em li te guhdar bikin çi peyam derketin pêş îro? Belê, ji xwe me got taybetmendiyên Reqayê cuda hene, bi taybetî jî piştî ku ji destê çeteyên DAIŞ'ê hatî rizgarkirin bi pêşengîtiya şervanên YPJ'ê. Êdî ev jinên ku di bin zor û zordariyê de ku bi hezaran jin li vê derê li bajarê Reqayê hatin kuştin, revandin, tecawuz bi wan hatin kirin. Îro bi taybetî jî cihê ku çalakî an ku şahiya heştê Adarê lê li dar e, ev bi xwe ev cihê ku lê li dar e jê re dibêjin Stada Reş, Meleba Reş jê re dibêjin. Ev Meleba Reş di 2017 de ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve bûbû girtîgeha jinan. Di vê derê de gelek jin hatibûn yanî ketibûn girtîgehê de û îşkence li wan dikirin û wan dikuştin. Lê belê îro û di 2024 çaran de jinên bajarê Reqayê bi hemû pêkhateyên xwe bi taybetî jî pêkhateyên Erebî ku ew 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 bandora fikrê çeteyên DAIŞ'ê û zilm û zordariya di bin navê şeref û namûs û adet û teqalîda de îro jin Li vê sada reş ya ku jin tê de dihatin îşkencekirin û zordarîkirin, îro jin dîlana xwe lê digerînin. Ev bi xwe jî destkeftiyek ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku bi pêşengitiya jin ev gav hate bidestxistin jî. Taybetî jî îro saet şeşê sibeha li bajarê Reqayê şervanên YPJ'ê bi toraneke eskerî li nava bajar saet şeşê sibeha bi toraneke eskerî şervanên YPJ'ê li nava bajar bi giştî geriyan bi erebe û panzêran weke toraneke eskerî li dar xistin kêfxweşiyek xistin nava dilê xelkên bajarê Reqayê û bi taybetî jî weke ku xwestin bêjin herêm bi ewle ye em li pişta we ne û tiştekî din weke ku di 2017 de hatibû kirin tiştekî wiha dubare nabe. Taybetî jî îro di demjimêr 12 de jî ev çalakiya şahiya heştê Adarê li vê stada reş ya ku berê jin dihatin îşkencekirin di vê derê de îro bi coş û heyecaneke gelekî mezin jinên bajarê Reqayê û gundên wê pê ve girêdayî li vê derê kom bûne bi cil û bergên xwe yên filklorî bi taybetî jî xwe bi fikrê Rêber Apo xemilandine û îro daketine vê qadê wê peyamê didin ku bila her kes bizanibe bi taybetî jî kesên ku jinê taybetî jî dikin armanc bila bizanibin ku êdî em nema jinên berê ne hêz û vîna me xurtir bûye êdî em me xwe bi fikrê Rêber Apo êdî xwe perwerde kiriye û em li pêş dikevin li ser vî esasî jî îro jin li vê derê daketine qadan û peyamên xwe rastî didin xuyanî kirin rastî jî coş û heyecaneke gelekî mezin e ku coşa li vê derê ji yê bajarê din gelekî jî cudatir e ji ber ku Yanî herêmeke ku ew qasî berê zilm û zordarî lê de hate kirin û îro jî bi çi coşê heştê Adarê roja jinên kedkarên cîhanê pîroz dikin ev bi xwe peyameke gelekî mezin e. Ji xwe li vê derê jî li ser navê rêxistinên jinan axaftin hatin kirin bi zimanê erebî her wiha li ser navê PYD'ê ji aliyê Foza Yûsif de axaftin hatin kirin. Di van axaftina de jî taybetî jî careke din bal hat kişandin li ser Têkoşîna jin, berxwedaniya jin li hemberî dagirkerî û zulm û zordariyê û bi taybetî jî silava silav li berxwedana xelkên li Reqayê û jinên li Reqayê kirin ku êdî karîbûn di demeke gelekî kin de xwe ji bin wê zordariyê xilas bikirin. Ji xwe niha di van kêliyan de hîn jî şahî dewam dike bi beşê hunerî. Him şano him jî hunermend derdikevin ser dikê û berhemên xwe pêşkêş dikin. Bi vî rengî ye şahiya li Reqayê. Zor spas dikim ciwana, helbet tiştê ku te ji me re ragihand coş û kelecan zêdetir kir. Quwet bê ji te re serkeftinê dixwazim. Carekê din heştê Adarê li te û hemû jinên li Reqayê pîroz be. Gelek spas. Belê me got îro di heman demê de salvegera damezrandina Jin TV ye. Xebatkarên Jin TV helbet salvegera damezrandina xwe pîroz kirin. Niha jî yek ji edîtorên Jin TV Aysel Avesta bi me re. Aysel dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Helbet coş û kelecan li qadan cuda ye û li cem we jî cuda ye. Di nava salê de jî xebatekî gelek hêja ji aliyê we pêk hat. Avakirina Jin TV jî helbet heştê Adarê hinekî taybettir dike nexwasim. Em li te guhdar bikin peyama we ji bo îro çi ye bi taybetî coş û kelecana jinan hûn çawa tu çawa dinirxînî bi navê Jin TV em li te guhdar bikin. Gelek spas Hêlîn. Wekî we jî destpêkê de behs kir wekî kedkarên Jin TV em du kelecana bi hev û din re dijîn. Dewra îro roja Heştê Adarê Jin Kedkara Cîhanê ye û di heman demê de roja damezrandina deng û rengê jinan Jin TV ye. Ji bo wê ez dixwazim destpêkê Heştê Adarê roja jinan li hemû jinên ku ji destpêka dîrokê û heta niha û taybetî jinên ku niha li qadan e berxwedana wan silav bikim û cejna wan pîroz bikim. Ez dibêjim cejn ji ber ku dema meriv li maf û azadiya xwe xwedî derbikeve her roj bo meriv rojên têkoşîn û cejnê ne. Di heman demê de ez damezrandina Jin TV ku 60 sal in di jiyana jinan de ye di serî de li kedkarên çapemeniya azad û li hemû jinan pîroz dikim. Bi rastî belkî jî di encama têkoşîn û berdêlên giran de Jin TV eger meriv wekî wateya rojê jî bigire dest, wekî destkeftekî herî girîng û çepereke stratejîk e ji bo jinan. Ji ber ku em dizanin di dîrokê de eger jin îro li kolana daxwaza maf û azadiya xwe dikin, ciyê ku ev daxwazê wan werin şênberkirin, ciyê ku hemû kêliyên jinan yên jiyanê werin şopandin û teysandin, saziyekî çapemeniyê ya jinan wekî Jin TV ye û pêwîstiya jinan bi vê yekê hebû. Em dizanin di pergalan de û di giştî ragihandinan de her tim bûyar û mijarên derbarê jinan de wekî rûpela sêyemîn dihat destgirtin û di nava bulten û nava bernameyên giştî de wekî beşekî ji rêzê dihat dayîn. Wateya Jin TV û armanca Jin TV bikaribe ew nûçeyên rûpela sêyemîn yan jî nûçeyên ku wekî sêyemîn çaremîn dihatin destgirtin wekî nûçeya yekemîn bîne pêşberî bîne re û li têkoşîna jinan, li peyamên jinan, li reng û dengê jinan xwedî derbikeve. Her sal heştê Adarê, 25 Mijdarê, dîsa sê Hezîranê û gelek rojên ku ji bo jinan, ji bo civakan girîng in, di heştê Adarê de bi awayekî taybet tê destgirtin û bi bernameyekî taybet tê ser ekranên jinan. Bi wesîleya heştê Adarê jî a rast ji beriya piştî 15 Sibatê mirov dikare bibêje ji şanzdeh Adarê Şubatê û heta niha bi awayekî taybet wekî Jin TV em ji bo keda jinan, ji bo têkoşîna jinan rewşê ku jin tê de ne li çar parçeyên Kurdistan û cîhanê em hewl didin bi weşanekî taybet bînin ser ekranên jinan. Ji xwe ji sibê ve jî bi hemû rengê xwe Jin TV ev misyona ku li xwe bar kiriye û pê bi rê ve diçe bi cî tîne niha kêlî bi kêlî deveran ji Uganda bigire heta Parzemînên din yên cîhanê dîmenekî li ku derê yên jinan derikeve tîne ser ekranê. Ji xwe têkoşîna jinên Kurd jî wekî xetekî stratejîk ya weşangeriya Jin TV ye û ji bernameyên civakî û siyasî bigire heta çand û hunerî, heta ziman, heta wêjeyî, heta kedî di gelek aliya de Jin TV bi bernameyên xwe yê cihêreng yên cûr be cûr. Dibe reng û dengê jinan. Bêguman ji ber ku em behsa desthilatdariya 5000 sal dikin, em behsa kedxwariyekî 160 sal dikin, tekoşînekî ku bi heştê adarê re dest pê kiriye. Jin TV wekî ku tê xwestin hîn nikare bibe deng û rengên jinan ji ber ku pir tiştên jina hene divê werin peysandin, divê werin destgirtin û hem tekoşîna wan ya di asta gerdûnî de tê meşandin bikin malê civakê û di heman demê de nêzîkbûnên pergalê, êrîşên li ser jinê ji bo ku wana bi awayekî şênber werin ser ekranê hîn ji me re gelek tişt divên. Ji bo wê jî wekî Kedkarên Jin TV em her sal di weşana xwe de tiştekî din lê zêde dikin da ku em bikaribin bibin deng û rengê jinan. Ji xwe dirûşmeya me ew e, em dengê jinan û rûyê jiyanê ne. Ne tenê em dengê jina bidin, di heman demê de em rengê jiyanê jî xweşik bikin ji ber ku rengê jiyanê heta niha yekalî bû. Ji bo ku jiyan dualî bibe, ji bo ku nûnertiya wek hev çêbibe, ji bo ku jiyanekî demokratîk were avakirin, ji bo pergala hevserokatiyê were pejirandin û tekoşîna jinan di vî warî de were dîtbarîkirin, bêguman yek ji stratejîk hedefa me ya esasî ye ku wekî Jin TV em pê radibin. Ji ber wê jî ez dikarim bi wesîleya salvegerê wisa bibêjim ser navê hemû kedkarên Jin TV û hemû kedkarên çapemeniyê ji ber ku aslina Jin TV berhema hemû jinên kedkar yên di çapemeniyê de cî xwe digirin, jinên ku di zîndanan de, jinên ku li serê çiya, jinên ku li kolana, jinên ku di mala xwe de nava malê de têkoşiyan encama tekoşîna wan e û Jin TV Televîzyona wan teva ye ji bo wê tenê em nekin malê çend kesê ku tê de dixebitin tenê wana belkî nûnertiya wan dikin lê heqîqetê de Jin TV deng û rengê hemû jinên li heqîqetê digerin, jinên li azadiyê digerin û ya hemû kedkarên çapemeniya azad e. Ez dikarim wisa bêjim ji ber ku bi keda geleka Ev sazî hatiye avakirin, ev televîzyon çêbûye û niha êdî di jiyana jinan de bûye xwedî rol û mîsyonekî gelekî girîng. Ji bo wê jî bi wesîleya salvegerê ez dikarim îdia û biryardariyê di vî awayî raber bikim. Ew Keda ku hatiye dayîn di ferqa wê de bûyîn. Dîsa peyamên ku jin îro li qada didin ji dibêjin ya ji hemû hest û dilê xwe wan peyamana hîs kirin û di weşanên xwe de ew teysandin ew ê bibe armanca me ya yekemîn ji ber ku ciyê herî zêde ev peyamên ku jin didin îfada xwe lê bibînin Jin TV ye bêguman. Ji bo wê jî em ê jî wekî Jin TV hewl bidin ji niha û pê de jî li ser vê heqîqetê ku em bi îdaya em ê rengê jiyanê bidin guhartin, em ê dengê jina bidin bihîstin, em ê weşangeriyekî hîn radîkal û hîn xurttir bidin meşandin. Ayse zor spas dikim te demekî wiha rojek wiha di dema xwe ji me re veqetan ji ber ku karê xebatê we gelek zêde ye. Hem avakirina Jin TV û hem jî heşta Adarê li te û hemû hevalên te pîroz bike. Gelek spas ez jî li te û hemû kedkarên Radyoya Dengê Welat pîroz dikim û hêvî dikim êdî her rojê me bi şayî û coşa heştê Adarê be êdî em di nûçeyên xwe de ti carî gelê xwe û civaka xwe xemgîn nekin. Spas dikim ji bo ku em vexwendin bernama xwe. Weşan xweş. Dem baş. ئازادی ژن ئازادی کۆمەڵگەیە. تێکۆشانی ژنان بۆ ئازادییە. کات کاتی ئازادی ژنانە. ژن ژیان ئازادی. ژنان بە شۆڕش ژنان دەپارێزێت. ڕۆژی ژن سەمبۆلی تێکۆشانی لە دژی زیهنیەتی پیاوسالارییە. Belê me got îro sal salvegera Jin TV ye û salvegera damezrandina wê ye. Xebatkarên Jin TV li bajarê Silêmaniyê bi merasîmekê cihgirtina rojnamevanên jin û gelek kesên din heftemîn salvegera damezrandina Jin TV pîroz kirin. Piştî rêzgirtinê ji xebatkarên Jin TV Tewar Adil axivî û got, Şêst sal in em li Başûrê Kurdistanê wekî Jin TV karê weşangeriyê dikin. Berdewamiya bê navberiya xebatan bi rihê jinên azad pêk hat. Em ê her tim di vê rêya bi rûmet de bimeşin. Piştî axaftinê. Bi boneya salvegerê pastek hatibû amadekirin hate birîn û xelat pêşkêşî xebatkarên Jin TV hatin kirin. Beşdaran beşdaran ji rêveber û xebatkarên Jin TV pîroz kirin. Hunermendan stran gotin, rojnamevan û gel bi hev re govend girêdan. Em jin paşve gav navêjin, têdikoşin, dengê xwe bilind dikin. Yên bi ser bikevin em jin bi xwe ne. Belê li Bakurê Kurdistan li Amedê û li Wanê. Li Rojavayê Kurdistanê jî li Şehba û Tirbespiyê. Di heman demê de li Helebê û li Başûrê Kurdistanê jî li Silêmaniyê jin li qadan e. Belê bi boneya em bêjin ku rojê têkoşîna jinan ku dane dosyeyekê me heye. Yek em bêjin ku li cîhanê pêşengiyekî çawa kirin bi taybetî dengvedanekî çawa çêbû niha em dosya xwe bi we re parve bikin. Carekî din em ê berê xwe bidin qadan û coşa heştê aderê bi we re parve bikin. Di têkoşîna li dijî krîzên kapîtalîzmê de jin pêşengiyê dikin li dijî krîza ekolojîk, aborî, qirkirina jinê, faşîzmê, şer û mîlîtarîzmê jin li her qadê ne. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiye Tevgera Jinên Kurdistanê li dijî rejîma faşîst a Tirk bi îradeya herî bilind mîna hêzeke sereke têdikoşin. Rojhilata Navîn bûye qada şerê cîhanî yê siyemîn. Piştî têkçûna DAIŞ'ê Şoreşa Rojava bi pêşengtiya jinê ava bû, bi hemû sazî û dezgehên xwe ve weke alternatîfa serdemê tê dîtin. YPJ jî li Rojhilata Navîn bû sembola azadiya jinê. Di avakirina Şoreşa Rojava de jin bi serhildanên xwe û pêşengiya avakirina sazî û dezgehên şoreşgerî bû pêşeng. Piştî qetilkirina jina Emînî bi destê dewleta Îranê 16 Îlona 2022 an li Rojhilatê Kurdistan û Îranê Kurd, Fars, Azerî û Belûcî bi dirûşma Jin Jiyan Azadî derketin qadan, çalakî pênc mehan bê navber, neh mehan jî bi berdewamî dewam kir. Di êrîşan de 71 ji wan zarok, 524 kes hatin kuştin. Bi hinceta tevlî çalakiyan bûne 724 kes hatine cezakirin, li gorî rapora mafê mirovan a Îranê 199 kes hatin dardekirin. Li seranserê cîhanê li dijî rejîmên dîktator serhildanên ji bo demokrasî û mafên mirovan dest pê kir. Li Sûdanê jî li dijî dîktatoriya 30 salî jinan pêşengiya çalakiyên protestoyî kirin. Li başûrê Hindistanê eyaleta Kerelamê ji bo wekheviya zayendî 5 milyon jin di yekê çileya 2019 an de bi dirêjiya 620 kîlometre zincîra mirovan çêkirin. Li Erebistana Sûdî di kampanya li dijî zext û zora li ser jinan ji bo mafên zewac û berdanê, ji bo standina pasaport û nasnameya zarokan û bikaranîna maşîneyan têkoşîn hat kirin, gelek maf hatin bidestxistin. Li Lubnanê li dijî bac û baca zêde çalakî çêbûn, hêza kilîd dîsa jin bûn. Li dijî gotinên Trump ên nijadperest û li dijî jinan di dema törena sûndxwarinê de bîstê çileya 2017 nîv milyon jin çalakiya protestoyî ya herî mezin a Amerîkayê kirin. Li dijî serokê Brezîlya Jair Bolsonar yên bi gotinên li dijî jinan Tê naskirin di sala 2019 an de bi tevlîbûna 100,000 jinan meş û mîtîng çêbû. Jina ciwan Greta Thunberg li dijî krîza klîmatî û germahiya gerdûnê dest bi çalakiyê kir, ev çalakî bû sedema li 136 welatan çalakiyên bi hezaran kesî pêk werin. Çalakiya kurawî ya Black Lives Matter ango jiyana reşikan bi nirx e, hîna dewam dike. Di sala 2016 an de li Polonya jinan li dijî qedexeya kürtajê li 60 bajarî bi navê Duruşme Reş çalakî kirin, 6 milyon jinên Polonyayî li mal û cihên kar ji bo rojeke kar sekinandin ji bo grevên li welêt pêşengî kirin. Çalakiyên li Arjantînê bi navê Jineke din em kêm nabin dest pê kir. Bû sedema li Îtalya, Îspanya, Brezîlya, Tirkiye, Perû, Amerîka, Meksîka û Şîlî çalakî çêbin. Li Îspanya di sala 2018 an de grev çêbûn, di navbera şeş, heşt milyon jinên malan û karker tevlî grevê bûn. Di sala 2010 an de li Swîsra heşt milyon nifûs. nifûsa wê heye, welatê kapîtalîst ê cîhanê ye û weke welatê herî dewlemend û xwedî derfetên jiyana bextewarî tê nasîn nîv mîlyon jinan çûn grevê. Di sala 2020 an de li Meksîka 53% jin çûn grevê. Li Şîlî jî ya ji yek ji mîlyonê zêdetir jinên li dijî desthilatdariyê meşiyan û kiryarên desthilatdariyê şermezar kirin. Di 25 mijdarê de bi dansa La Tesîs jinan li dijî dewletê bi gotina kujer tu yî, tecawizkar tu yî dengê xwe bilind kirin. Jinên pêşengî ji çalakiyê re kirin biryar dan partiyeke ava bikin. Bi armanca îfşakirina tacîzan çalakiya Meto Ez rastî tecawîze hatim kampanya dest pê kir, ev kampanya gerdûnî bû bandorek mezin kir. Belê li Bakurê Kurdistanê li Wanê jin bi dirûşma Jin Jiyan Azadî Diherikin qada mitîngê. Bi pêşengê Tevgera Jinên Azad li Wanê mitîng tê lidarxistin. Jinên ku pêşê li avahiya dem Partî hatin cem hev, ji du baskan ve berê xwe dan qada mitîngê. Jinên ku cil û bergên kurdî li xwe kirin di tevahiya meşê de dirûşmên Jin Jiyan Azadî, Bijî Rêber Apo, Bê Serok Jiyan Nabe berz kirin. Jinan li qada mitîngê li ber stranên kurdî xelekên govendê gerandin. Coşa mitîngê her diçe zêde dibe. Tê payîn ku Hevseroka Giştî Herêmên Demokratîk, DBP, Çîdem Kiliçgul-Uçar û gelek jin di mîtîngê de biaxivin. Hunermend Nuray Balık û Feryal Öner jî dê derkevin ser dikê û stranên xwe bibêjin. Belê guhdarên hêja helbet me behsa Bakur û Şlatê Sûrî kir lê belê li Helebê jî coş û kelecanekî mezin heye jin heştê Adarê pîroz dikin em berê xwe bidinê Sozdar Vakas hevala min e rojnamevan bi me re ye. Sozdar dem baş tu bi xêr hatî weşana me xwe gihandina Helebê gelek zehmet e em vê bibêjin pirsgirêkê teknîkî jî henin. Lê dîsa eger ku derfet hebe tu ji me re ragihînî çalakî û coşa jinan çawa berdewam dike, çi peyam derdikevin pêş û bi taybetî jin li ku derê çalakiya xwe li dar dixin? Belê destpêkê yanî heştê Adar li tevahî jinan û jinên Kurdistanê her wiha jinên têkoşer û YPJ'ê pîroz be. Yanî îro ji xwe ji danê sibê de tevahî jin bi rengê xwe yanî Jinên Şêx Mexsûd, jinên Eşrefî û her wiha taxên din yên Helebê jinên pêkhateyên Ereb jî tevlî vê şahiyê bûne. Yanî rastî ji danê sibê de şahî bi meşekî dest pê kir, ji pêşiya navendê ciwanên şoreşger dest pê kir û berê xwe da qadê Newrozê bibûrîne qadê heştê Adarê ew jî li herêma Şiqeyê dikeve. Li wê derê şahiyekî bi girseyî tê lidarxistin a niha. Divê kêlîkan tevlî qanûnê dibe. Lê wî derî rastî jî coşekî jin gelekî heye yanî jinên ereb, jinên kurd, jinên êzdî her kes bi rengê xwe tevlî vê şahiyê dibe. Rastî jî ji sibê de yanî dibin wî sloganê jin jiyana azadî têkbirina siyasetên qirker, dagirker û tecrîdê dibin vê sloganê de hemî tevlî vê şahiyê dibin. Rastî jî mesajê ku derketine gelek bûn yanî him axaftin ji aliyê hêzên parastina jin yek jî him kongreser wekî din jî ji aliyê Meclîsa Jina Sûrî tê hatin xwendin. Her wiha. Mesajê ji alî partiyê din yên bajarê Helebê dîtir jî mesajê wan hebûn. Di wê derê de gelek axaftin hatin kirin. Yekemîn got têkoşîna jin wê berdewam bike. Wekî em zanin yanî şoreşa Rojava bi şoreşa jin tê naskirin. Yanî bi bin vê dirûşmê de tevlîbûna xwe çêkirin. Rastî jî wekî tê zanîn çêzmafê ku tê de yekemîn jin gihaştî asta şehadetê ew ji gulê kem bû. Di bin destê van jinan têkoşîna van jinan wekî din fermandarên dîtir jî ku hene giştin asta şehadetê di bin heyvexistaniya wan şehîdan îro vê derê şahiyek tê derxistin. Mesajê wan jî ev bû ku têkoşîn li ser ya şehîdan, fermandaran hew jinan jinên Kurd her wiha jî têkoşîn ku heya bajarên ku niha bin destê dagirkerî werin rizgarkirin û taybet li serî de jinên mesela Efrîn, jinên Serêkaniyê, Girê Spî ku ev mesaj hatin vêkirin ku jin werin rizgarkirin. Her wiha rastî jî niha coşekî mezin didin. Komên stran, komên govend yên Hîlala Zêrîn niha tê lidarxistin. Wê kom cûrbecûr bin hin kurdî, hin stranên erebî jî were pêşkirin, pêşkêşkirin. Rastî jî niha ev ev şahî bi rengekî pir mezin, bi coşekî pir mezin tê lidarxistin. Belê. Zor spas dikim Sozdar te ji me re coşa jinan ragihand. Dibêjim quwet bê û carekî din heştê adarê li te. Hemû hevalên xebatkar û di heman demê de li jinên li qadan pîroz be. Gelek spas dikim, serkeftinê dixwazim. Belê guhdarên hêja em weşana xwe li vir bi dawî bikin. Helbet Çalakî pîrozbahî yên jinan li qadan berdewam dike li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, dîsa li Rojavayê Kurdistanê, li Ewropa wê di saetên pêşî de dest pê bikin. Rojnamevan Jînda Amara li ser xebatên jinan nûçe dosyeyekê amade kiriye. Navê têkoşînê heştê Adarê li Kurdistanê bi jin jiyan azadî li qadan e. Bi vê sernavê dosyeyek amade kiriye. Em vê dosyeyê jî bi we re parve bikin. Bi wê awayê em hatin dawiya bernameya ku saetên ji bûna min hatibû veqetandin. Serê saetê hevala min jiyan wê bi me re be. Ew ê jî carekê din berê xwe bide qadan. Coşa jinan ji we re ragînê. Em bi vî awayê em dibêjin em ji we re dem baş carekê din heştê adarê li hemû jinên azadîxwaz yê ku li qadan têkoşînê dikin di serî de li qadên herêmên parastina medya jinên azadîxwaz gerîlayên jin li jinên li baş li Rojavayê Kurdistanê Di kesiyetê YPJ'ê de hêza xweparastinê ava kirine, li qadan bergiriyê dikin. Dîsa li hemû şervanên azadiyê, li gerîlayên azadiyê, li girtiyên azadiyê bi taybetî ku ji 27 Mijdarê ve ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê çalakiyê dikin, di greva birçîbûnê de ne. Bi vê çalakiyê tevlî pêngava ji bo azadiya Rêber Apo û ji bo çareseriya pirsa Kurd bûne. Em vê rojê li wan jinên berxwedêr pîroz dikin û bi hêviya ku her roj bibe roja heştê Adarê, bi hêviya ku heştê Adarekê din li qadên azad, li warên azad em bi hev re bi coş û kelecaneke mezin pîroz bikin, dibêjin dem baş bi xatirê we. Rojnamevan Jînda Amara derbarê têkoşîna jinan a 8 Adarê de dosyeyek amade kiriye û vê dibêje, Jin li çar hêlên Kurdistanê tevahiya salê li dijî her cûre mêtîngerî, dagirkerî û tundiya mêr dewletê ji bo azadiyê li qadan bûn. Îsal jî li Kurdistanê bi biryara şikandina tecrîda li ser Rêber Apo û bidestxistina azadiyê 8 Adarê pêşwazî dikin. Li Bakurê Kurdistanê jin li hemberî desthilatdariya akp, MHP bi pêşengtiya TJA di tevahiya salê de li qadan bûn. Têkoşîna jinên Kurd desthilatdariya faşîst akp, MHP kir nava tirseke mezin. Pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêkra Kurd re çareserî ya li asta cîhanî dest pê kir, li zindanên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê girtiyên PK û PAJK'ê di 27 ê Mijdara 2023 an de bi grevên birçîbûnê tevlî pêngavê bûn mohra xwe li salê xistin. Yek ji çalakiya herî girîng jî Meşa Dirêj bû li Bakurê Kurdistanê pêk hat. Meşa Dirêj ji bo azadiya Rêber Apo ji du baskan di yekê Sibatê ji hêla siyasetmedar û nûnerên rêxistinên demokratîk ve yekê Sibatê dest pê kir. Pazdehê Sibatê de li gundê Amara bi dawî bû jinan jê re pêşengî kir. Îro jî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di pêvajoya hilbijartinên herêmî yên di sûyekê Adarê de ne. Dem Partî li hemû bajer û navçeyan Kurdistanê û metrepol û navçeyên Tirkiyê jî namzetên hevşaredariyê nîşan dane. Namzetên Dem Partî ji aliyê Kurdan û ji aliyê demokrat û komên xelkên pêkhateyên cuda ve Bi coşeke mezin tên pêşwazîkirin. Bi taybetî jin, têkoşîna Tevgera Azadiya Jinên Kurd, berxwedana jinên Rojhilatê Kurdistan û Îranê ya bi dirûşma Jin Jiyana Azadî mînak digirin, li dora namzetên Dem Partiyê kom dibin. Konferansa Tevgera Jinên Azad TJA ku bi navê Zincîra Pêdengiyê Rûxandina Dîwarên li dora girtiyên siyasî konferans pêk anî, bandorek mezin kir. Di konferansa ku sê rojan dewam kir de deklarasyona Em bibin dengek ji bo aştiyê bû. Deklarasyon li Amedê û Îstanbulê ji aliyê bi sedan hunermend, kesayet û siyasetmedar ve hate îmzekirin, daxwazkirin ku ji bo aştiyek mayînde tecrîd were rakirin, Rêber Apo azad bibe. Rojnamevan Jînda Amara li ser şoreşa Rojava, dagirkeriya dewleta Tirk a li herêma Başûrê Kurdistanê jî radiweste û dibêje, Piştî têkçûna DAIŞ'ê, dewleta Tirk artêşa xwe kiriye nava seferberiyê, hem li Bakur Rojhilatê Sûrî û hem li herêma Başûr dest bi dagirkeriyê kir. Lê Tevgera Azadiya Kurd bi berxwedanên li herêmên parastina medya, siyaseta li hundir û derve, bi têkoşîna Maxmûr Şengalê li welêt û derveyê welêt kir ku dewleta Tirk bikeve nava Lawazî û tengaviyên mezin di aliyê eskerî de li Metîna Zap û Avayşînê têk diçe. Di aliyê aborî, siyasî û civakî de jî ketiye nava ertejê. Bi saya têkoşîna Tevgera Azadiya Kurd û gelê Kurd dewleta Tirk li cîhanê tenê maye û ketiye rewşek ku her roj li deriyên dewletên.